Mêrdînê di navbera partiyan de pêşbaziya hilbijartinên heftê hezîranê dest pê kiriye û partî ji xwe bawer in ku di hilbijartinan de serkeftineke baş bi dest bixin. Yek ji van jî HDP ye ku di rêveberiya xwe de cih daye hemû ol, netew û çandên Mêrdînê. Yek ji van jî Nezîr Aqalp e ku ew jî Ereb e. Seçimlerde biz özellikle %10 barajı hep önümüze dayatıldı. Em ê di xebat û xizmetên hilbijartinê re hemû nirxê Mardinê re hewl bin. Me de hilbijartinê 2011 de 3 parlamenter derxistin. Li vê carê em ê 5 parlamenter derxin û em ji xwe bawer in. %15 barajını aşma noktasında Mardin'de AK Parti ji amaje dike ku ew li Mêrdînê cudahiyê naxin di navbera tu ol û netewan de û dê ji bo hemû çandan xizmeteke wekhev bimeşînin. Meslekler arasında var olmaya veyahut da yaratılmaya çalışan Em ê di nava pîvanên demokrasiyê de xebatên xwe bikin û hewl bidin ku ji pirsgirêkên Mêrdînê re bibin çare. Her wiha em ê ji bo danasîna Mêrdînê giringiyê bidin turizmê jî. içerisinde görmüyor. Güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Partiya Doza Azad Hüdapar jî li Mêrdînê bi namzetê serbixwe dikeve hilbijartinê û amaje dike ku netewa wan Kurd e û ola wan jî İslam e. Ego hukukê xwe da mafê got xwe da li ser wî ferz kiriyê biparêzî wê mafê gel jî biparêzî. Ji wê hêlê de em dibêjin înşallah di vê hilbijartinê de em ê tevê xalqê xwe hemêz bikin. Em dibên mafê nasara jî, yê Müslümana jî, yê Cûhuya jî, yê gayrîmüslûma jî ancak partiya me dikarin muhafaza bikin. Li gorî hilbijartinên Serokkomariya Tirkiye li Mêrdînê 401.424 hilbijêr hene û ev yek ji bo partiyan hejmareke giring e. Xuyayek û dê li Mêrdînê di pêşbaziya hilbijartinan de xala herî giring dê hewandina pirçandî, pirolî û pirneteweyî be. Mayrûksel, Roda